Dixwazim hestiyê xwe winda nakim, di heyatê de hestiyê xwe winda nakim. Ez pey hestiyê xwe me. Pey hestiyê xwe me ez hîç hestiyê xwe winda nakim heta sax bijî ez ê lê bigerim. Ez pey hestiyê xwe me ez dayika Mifîde me, dayika Ismaîl im kurê min. 94 e de kurê min winda bûye. 92 tu sûc û qibhetê wî jî tune bûye. Sûc û qibhetê wî tune bû kurê min di înşadê de dişixulî. Di înşadê de dişixulî pey înşaatê hat. Çûbû kurê ew şêm tune ne. Înşadê de şixulî pey înşaatê hate malê. Hate malê ew Dîlan. Dîlan û Salî di gundemê Qezeteçî. Di ba wan dişixulî dî. Pey înşaatê di ba wan dişixulî. Û wiha ji wir ve hinda bûye. Ji wir hinda bûye kurê min. Tu sûc û qibhetê tune bû. Berê Kurd bû, berê tu sûc qibhetê tune bû. Jinê xelqê nerevandibû, qîzê xelqê nerevand, tiştek nekiribû la. Ansan sûcê wî çi bû revandibû. Heta sax li dewrana dinya ez ê lê bigerim jî. Ez ji bîr nakim. Ez ji bîr nakim, şê min tune wekê ku ez bêjim nav. Erê not û çare de hinda bûye. Not û çare çawa hinda bûye ez te re bêjim. Derket çû gozer mala zavê xwe. Gozer mala zavê xwe li soqaqê hate girtin. Soqaqê hate girtin neqlik ji wan hate berdan. Neqlik jî baxirmîş kir filitî dîsa hate girtin. Sê hebin pav re. Wê xistin erebekî toros girî. Wî birin çûn nav. Serê şeveqê ez rabûm du heb jin digotin jarê wila du heb gênckî li vir hinda bûye. Got filitî ji wan hinda bûye. Got erebekî wî birine law erebekî ku wî birine. Min çû pirsî wan jina min nas kir min pirsî got wila hal û mesele ev e ê te bû. Got ê te bû. Min kir nekir ji min re negotin kî ne jî. Ê ku wî birine jî kurê min yên kurê apê hev in yên birê hev in. Yên kurê apê yên birê hev in. Va kaxitê wan jî li ba min e. Kaxit jî li ba min e. Heta min wê kaxitê jî wila min daye HDP'ê, min daye polîsê, min daye kurê keseke eger jê nestandiye, xeber jê nestand kurê min. Xeber nestandiye jî ez nikarim êdî çi bêjim law nizanim. Ez çûm qereqolê polîs min re gotin te kurê xwe şandiye serê çi ye û te li kurê xwe digerî. Min got kes li dinyayê de kurê min neçû serê çi ye. Hîç neçû serê çi ye kurê min. Kurê min şehir de hinda bûye, bi şev hinda bûye. Piştê şîva kurê şehir de hinda bûye. Kurê min neçûye serê çi ye. Hikûmetê vî ji min re got. Polîs di neqisê neqladin devê derî. Min got hesik jê girtiye belkî hat dev derî min birin filan bêben. Na, min got kurê min neçûye serê çi ye. Got qoç qocaman min got dewletin gere ser kurê min bisekinin min got. Gere ku ser kurê min bisekinin. Kurê min neçû serê çi ye. Û Xwedê va vê ke red kirine zam çawa kirine jê la. Zam çawa kirine. Piştê wî min mehkeme vekir kurê min de abûqat girt. Abûqat sekirîn ser yek Leyla bû. Yek jî ê pêşî min girt Mezlûm bû kurê min. Pey Mezlûm Leyla bû. Pey Leyla jî Enwer bû çî bû ew jî hevalê wan bû min ji bîr kir navê wan law. Pey wî de jî êdî îhade lê pirsî. Îhade lê pirsî pirsî tiştik jê derneket law heta vêge wa not û çara not û siye law di wî dewrî de hê xeberek jê derneketiye. Êdî tu dibê hê xeber jê derê. Xwarin xwarin hestiyê xwarin kurê. Xwarin. Çeqel û gure û manyaqa xwarin kurê. Wala. Ricifên destên min li ser rûpelekî hêsirekin di rê bê Xwedê. Ronahî qels dibû xofeke dilê min wek bi şewite ax. Min her tişt fêm kiribû bi zimanekî lal qêrînek xwe li min girt hawar.